Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjit, Men tearre minel leyl, bijitin her kesekê şevê ji xew rabit. Feqale ev kesê henê bêjitin, La ilahe illallah wahdehu la şerîke leh, lehul mulku ve lehul hemdu ve huve ala kulli şeyin qedîr, elhamdulillah ve subhanallah ve la ilahe illallah vellahu ekber ve la hewle ve la quwwete illa billah. Ha evî zikrî tu bêjî, Pêxember aleyhî selatu weselam bêjitin, Piştî hingê ew bêjit Allahümme gfîr lî, Ya Rabbî gunehên min bixefrîne, yan ji her duayeka hebitin ew bikit, bêjitin îlla Xwedê Teala dê duayê wî qebîl kitin. Û bêjit heger rabitin şevnivêja bikit, rabitin sunetekê bikit, bêjit Xwedê Teala dê nivêjêt wî jî ji wî qebîl kitin. Mena heger te bivêtin Xwedê Teala duayê te qebîl bikit, ha evî zikrî wextî tu radibî şevê, evî zikrî bixwîne vê gavê gelek asan e hîketî, Tu tişê li YouTubeî lê bidî, dê bo te ekser derkeve, dê bo te êd xwendinê jî, tu tişê bi tenê hema li dîv de dubare bikî û tu dê gehî înşallah Teala.